Wek tê zanîn em dikevin heftayê duyemîn ku ev dibistan li vê herêmê hatine sekinandin. Beriya vê salekê yan jî em bên salê par pirsgirêka korona hebî. Wê demê hin dibistan hatin sekinandin. We dît sîstema perwerdê em bên li hin deveran ser onlaynê hat meşandin. Ama ew derfet ku sîstema perwerdeyê ser sîstema onlaynê bê meşandin jî ew derfet jî li herêma Şehba nîne. Ya girîng em bên ev sekinandinê perwerdê di hundir dibistana de jî bandora ev dûrpêşkirina ser herêmê ku madaya mazotê derbasî herêmê nebe bandoreke girîng hem li ser civakê kiriye û bi taybet jî ser sîstema perwerdeyê jî kiriye. Em bên kêmasiyê em dikişînin di vê derfetê de em bên herêm hinekî alanên wê berfireh in. Çûn û hatinê xwendekara heye, çûn û hatinê mamostayê heye. Ji ber wê jî em me astengî dikişandin. Em bên hem hejmarê qutbînê xwendekaran ji dibistanê hem gihiştina mamostayan ji bo bikaribin perwerdeyê di hundir dibistana de bidin meşandin astengiyek li hember me derket. Em bên ji bo çûn û hatinê hinekî mesrefê wê mazotê zêde bî. Mazot jî nîne em bên em kanibin xwendekar û hem mamostan bibinînin. Ji ber wê jî em bên ev dibistan hatin sekinandin. Em bên em li çareseriyê jî bigerin hinekî em sîstema online bidin meşandin yan jî em bedîlekî bibînin. Ev bî hefteyek em di nîqaşê de ne. Ama em bên ew bedîlî ku em kanibin ji bo zarokên pêşeroja xwe sîstemeke perwerdê bînin jî em bê derfet mane. Wek dibêjin ew çareseriyê ew qasî em kanibin derbixin jî nîne. Wek em bên heger em hewl bidin sîstema onlaynê jî bidin meşandin hem pirsrêkin enternetê jî hene. Hem heger ev sîstem em bên nebûna mazotê hem şebekeyên net jî tên sekinandin. Enternet jî ewqasî ne di wê astê de ye ku dikanibe perwerdê bidê meşandin. Kêlek wê jî em bên rewşê koçberiyê ye. Di pir malan de jî ew sîstemê nê tune ye. Piranî xwendekarê me bê bê derfet in, bê ecîze ne jî em bên em karibin wê sîstemê bidin meşandin. Ji ber wê jî em bên ev pirsgirêkek girîng niha em di Şehba de tê de derbas dibin. Heger em zêdetirî wê jî binirxînin ev dûr pêşkirina dikeve mesela em bên Acî wê beşê wê yê siyasî, beşê wê ku kanibin em bên van civakna ji rastiyê wan bi dûr bixin.